Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê li nava bajêr û navçeya gundên wê karê dizî û desteserkirina mal û milkên welatiyên sivîl ji aliyê grûpên çekdar ve berdewam e. û encûmenên xwecihî bi hemahengî bi aliyên berpirs û peywendîdar re kar ji bo danîna sînûrekê ji wan kiryaran re dikin. Ji ber bilindbûna asta diziyê li nava navçeya Cindirêsê Encûmena Xwecihî ya Cindirêsê belavokek belav kir. Tê de ragihandiye ku nivîzgehek nûbedariyê li nava navçeyê vekiriye, da ku bi şev li nava taxên navçeyê rewşê bişopîne û geran encam bide. Li gor belavoka ku Encûmena Xwecihî ya Cindirêsê û Kopîya Gihîştiya Arkê tê de hatiye, ji ber ku gelek rewşên diziyê li nava navçeyê hatine tûmarkirin û ji bo danîna sînûrekê ji diziyê re nivîzgehek nûbedariyê bi hemahengî navbera Encûmena Xwecihî ya Cindirêsê û şaxên polîsên leşkerî û serokatiya sivîlan û dadwariya leşkerî û sivîl hatiye vekirin. Li gor heman belavokê ku nivîzgeha nûbedariyê rojana ji demijmêr 10 şevê ta 6 sibê dê bi karê xwe rabe û geran li nava taxên navçeyê encam bide. Herwiha hejmara aliyên peywendîdar li jêr belavokê daniye da ku xelk giliyên xwe pêşkêşî wan bikin eger tulivik û tevgerek nerewa li nava navçeyê dîtin. Ji ber pirbûna hejmara grûpên çekdar li nava Efrînê ku ji her aliyekî hatine û destê xwe danîne ser gundan û ji xwara gund û tax par vekirine, êdî dema dizî çê dibe xelkê sivîl nizanin berê xwe bidin ku derê û giliyên xwe pêşkêş bikin. Lê bi ragihandina Encûmena Xwecihî ya Cindirêsê ji nivîzgeha nûbedariya bişev, xelkên navçeyê bihêvî û umîd kir ku êdî karê diziyê were rawestandin û tedbîrên wiha li seranserî herêmê werin ragihandin, da ku diz ji nava Efrînê werin derxistin û aramî û aştî careke din vegere herêmê.